Birêz Doktor Hawar Nêrweyî mamosteyê Zankoyê li Duhokê li gel me dibe. Kek Hawar dema baş. Hûn jî dizanin ev alozî yan krîzên ku di navbera Tirkiye û Yunanê de hene ji sala 1921 ve heta niha ev tiştana hene. Ev aloziya niha ku çêbûye weke wana dê dîsa bêdeng bibe yan dibe ku kûrtir bibe. Reya we ser çi ye? Belê. Gelek spas bo evê derfetê. Bi boçûna min wê bi aloztir bibe, wê bi hemastir bibe, wê ev provokasyone rêja wê bilindtir berz biketin. Bi taybet ji layê ji layê serkirdên Tirkan ve bi taybet ji layê Serokkomarê Tirkiya ve. Çunke ew dizanin ku li bere sala bihêtin hilbijartinan birêve biben encam biden ev ca Recep Tayyip Erdogan wê hemî bizava biketin ku wan rêje rêja rapirsiyet ku dihatine kirin car car dadikeve dengê AK Partî dixwazîtin ew ê rêjê berz biketin. Ew jî bi biçûna min ji ber êk fakterê here serekî girêdaye ku ihtimalê te Serokkomarê Tirkiya bi serkirdayetiya AK Partî girê bidet ku ev provokasyone berz bibît bi taybet krîza di navbera Tirkiye û Yunanê ihtimalê te jî dahatûyek nêzîk da jî belkî car car jî pevçûnê serbazî jî dirust bibe bes nebigehîte astekê berfirehtir jî ew jî hemî merema wê jî bi boçûna min girêdaye bo hilbijartinan û bi taybet ew rêja daketina ew rapirsiya hatiye kirin ku ihtimalê te AK Partî bi hevpeymanaxiya MHP ve Milliyetçi Hareket Partisi wê rêja dengdana xwe di caran de bi dest xwe ve neînîtin. Ji ber wê yekê bi boçûna min zor zor ihtimalê zorê te jî lojîkî û mantiqiyane jî bîtin di dema Nêzîkbûna hewa propaganda hilbijartinan de ev cure provokasyone zêde bîtin, ew jî wê egerê ku min behsê kirî ji ber hebûna nasyonalîzma demargiriya neteweperestiya Tirka anku nasyonalîzma radîkal ku niha di Tirkiyê serkêşê diketin, îhtimalê te ev cure provokasyone piti di berjewendiya navxwî nasyonalîzm û neteweperestiya Tirka de bi dîmayî bihêtin. Baş e. Doktor, eger hat û weke hûn dibêjin ku îhtimale ye heta asteke leşkerî jî biçe yanî şer û pevçûn her çend kurt kurt bin jî biçin. Lê vir de rewşa navxwe ya Tirkiyê bi xwe bi taybetî ji aliyê aborî ve çiqasî teqebûla vê yekî dike ku yan Erdogan xwe dê çiqasî bikaribe kontrol bike bo hilbijartinan şerekî derbixe, aloziyeke berfireh derbixîne? Belê. Ne ez wê nabêjim ku wê şerekê germ di navbera Yunanistanê û Tirkiya dirust bibe. Ez wê jî nabêjim ku ihtimalê te şerê şerê leşkerî yê berfireh di astekê zemînî de rû bidedin. Eva niha dihête kirin bezandina sinûra ji layê ji layê firokên şerker bezandina sinûran jî ev e jî cûrekî ji wan mesecet mesecet teqrîben serbazî ne em dibêjîn. Cûre provokasyonê serbazî ne em dibêjîn. Bes dîsan bi pirsa cenabê te behs ser kirî ku kirîna krîza navxwe aboriya Tirkiya û eya wê çendê derfetê didet bo Tirkiya û vê çendê biketin em jî bihên pirseka dî biazirînin gelo çawa çi az da Tirkiya Bo bezandina hêza serbazî li Başûrê Kurdistanê niha cêbecê diket. Em ê dibînin niha îro jî pevçûn dirust bûye li çiyayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê. Bi taybet bo pirsa Rojavayê Kurdistanê em ê dibînin çawan xwe berhev diketin bo wê. Doktor, yanî şerê Tirkiyê li dijî pkk li Başûrê Kurdistanê yan li Bakurê Kurdistanê gelekî ferq nake li gel Yûnanê ku herdu jî endamên NATOyê nin. Belê ne min negotiye wê bigehite wê asekê gelek berz ku ew pevçûnê serbazî yê meydanî yê berfireh çê bibin. An ku cebhegerayî dirust bibîtin ha. Yani ihtimalê te hindek peqînê Kurd çê bibin bes zû paşekişetê de bihête kir ew bi taybet bi midaxile û tedaxila NATOyê bi taybet serkêşa Emrîka ihtimalê te Cûre paşekişe dubare çi bît bi taybet ji layê Tirkan ve. Bi biçûna min ev tişte belku belke di ihtimale ha girîmane ye ku rû bidet jî ew jî rastewxwe girêdaye bi babetê hilbijartinê ku niha de hesabê siyasî yê di nav hundirê Tirkiya de berheviya vê çendê dikin ku xwe bo sala bihêt berev hilbijartineka. Bi boçûna min bi taybet bo AK Partî wê çarenivîssaz be. Baş e. Pirsyareke din Doktor Hawar, berî niha ji ber ku hûn jî rojeva Tirkiyê diyar e gelekî baş dişopînin, Dewlet Bahçelî nexşeyek yan xerîteyek belav kir tê de çend giravên ku niha yê Yûnanê ne jî ewan jî di nav ser Tirkiyê nîşan dabû. Her ewa jî ez bawer im ku eva bû sedema nerazîbûna Yûnanê ku hinek peywendî zêdetir têk çûn. Hûn çi wateyekê didine wî nexşeyê Bahçelî? Belê. Enê bi rastî di wê mesaja Baxçelî de dema me dît li dehê heyva heft ev mesaje hatiye belavkirin, nerazîbûyîna ku tund ji layê Yûnanistê ve Yûnanistanê ve hate derbirîn û her wisa ji li NATOyê Yeketiya Ewropa daxwaziya ronkirnevê bi rêka van ji Tirkiyê kir rêderê Tirkiyê kir. Bi biçûna min bersiva Tirkan bo vê evê evê pirsê di vê çendê de girêdayî ye ku ev xerîta ku ku Bahçelî diyar kiriye ku ew cezîrtêt cezîrtêt ser bi ser bi xaka serwerî siyada derekî ya Yunanê ve hevbest girêdaye jî ku Bahçelî hevbest diket bi xaka millî ya Tirkiya hevbest te di wê çendê ke zivrî te ve bi mîsaqa millî ya Tirka sala 1918 ku ku girêdayî kiriye hevbest dike ku ne tenê ev cizîrte li gor bûçûne serkirdê Tirkê Tirkan cuda cuda bi taybet heta serdemeke jî ku Recep Tayyip Erdogan jî behsa wê mîsaqa milliyê dehan serkirdê Tirka behsê berdewam behsê wê mîsaqa millî dikin ku ne tenê ev cizîrtê Yunanê dibêjin beşekê ji xaka Tirkiya belku li bakurê Tirkiya jî heta çît bi Hungarya jî beşekê ji wê heta dihêtin bo Rojavayê Kurdistanê heta başûrê Kurdistanê wîlayet Mîsil ev hemî ew ew herêm in ku heta niha jî serkirdê Tirka dibêjin ku ev beşekê ji mîsaqa millî ye. Bi taybet dema mesaja Erdoganê hatiye ragihandinê diyar kiriye ku li piştî dehê heyva heft ku ev xerîte hatiye belavkirinê Duh jî Erdogan ev behseke ku êtir hizra Izmîrê bikin ev e mesaj bû bo Yunanê ku zivrî teve bi sala 1922 yê ku ku şerê serbixwe yê Tirkan li sala 1919 heta 2021 dest pê bûye û ev li destê Yunaniyan derê xistiye. Ya ji hemiya girîngtir jî em ji bîr nekin jî em zor dîr neçin behsê sala 1922 yê jî nekin sala 1974 ê mijara Mijara dagîrkirina Qibrisê, Bakurê Qibrisê ku niha Qibris bûye du beş Bakur û Başûr em dibînîn. Ev jî zivrî tevî bi çendê ku heta radeyekê provokasyona di navbera du dewleta de mijara here berztir kiriye. Bes bi biçûna min babet tenê ev e wek rehendêt mêjûyî mêjûya siyasî nîne. Belku rehendêt kulturî û seqafa rewşenbîrî ve girêdaye. Belku ya ji hemiya girîngtir bi biçûna min Sîma Xan Hevbest e bi wan kemînêt etnîkiyê Tirka ku li Yûnanê dijîn û kemînêt etnîkiyêt Yûnaniyan ku bi dehana hezaran wan kesa li piştî 1921 dema Komara Îslamî dirust Komara Tirka dirust bûyî li Tirkiya kirinê derê çûna Yûnanistanê. Niha ev pirsgirêkê bi rastî wesa ne ku bi taybet mijara lêgeryana jêderê serçawêt aborî li derya Eceyê bigire yan jî ya Mermer bigire yan jî ya Navarast bigire ev jî bi xwe pirseka geleka aloz e. Ya ji hemiya giringtir bi biçûna min pirsa herî aloz e di navbera Tirkiye û Yûnanistanê pirsa koçberiya ye ku ev jî bi rastî heta niha em dibînin jî berdewam her du dewlet yek û du tohembar dikin. Doktor ew her du rêketinnamên ya Lozan û hersa ya Parîsê ku çêbûbûn li gorî wana 20 giravên Yûnanê hene ku dibê bêçek bimînin lê van salên dawiyê de Helbet Tirkiye dibêje, dibêje Yûnanê dest bi pirçekkirina wan giravan kiriye. Li halek de gorî wan hevpeymaniya rêketinan dibê nabe. Tirkiye yanî Yûnan gelo xwe ji bo şerekî amade dike yan wekeke Tirkiye dibêje bi hevkariya Emrîka dixwaze gefekê li ser Tirkiye çêbike? Şiroveya bo vê yekê çi ye? Belê rast e ev ev girjî û aloziye bi taybet di wî demê de hat dema ew cizîrte ku cenabê te behs ser kiriye yê bê nîştecê ne ev cizîrte bê nîştecê ne. Belam ji layê Yunanistanê ve hinde cara hatiye bikarînanê bi rêka leşkerî hêzê leşkerî ve bû meremê taybetê dixuyê girêdayî bi wê jeopolitîka ku Yunan pê ve hevbest û pê ve girêdayî ye. Bi biçûna min ev hevbest diket wê çendê ke eger babetê pirsa rêkeftinê rêkeftinê navdewletî bin bi taybet bû pirsa rêkeftina Parîs em zivirînîn bes di heman dem de jî Yunanistan jî Tirkiya bi komeka wan wan rêkeftinê navdewletî tawanbar diketin ku Tirkiya rêzê li wan rêkeftina nagire. Bi taybet mijara derbaskirina sinûrê çend kîlometriya ya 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 deryayî bigire bo geriyana jêderê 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 aboriyê neftoxazê ku ku demeke Tirkiya bi biçûna min li gor rêkeftinên navdewletî ev belê derya spiya ne belê ku ev rêkeftine binpê kirîne. Ango eger em mijara wê çendê Tirkiya Bi wê wê ewce danin ku bîte pirseka aloza dine bel bi biçûna min Tirkiye jî heman tûşî vê mijara xelekê bû. Bes bi biçûna min ev pirse di wî demî de dihêtin ku îhtimalê tê jî heta radeyekê ew kursa guhurîna peywendiyê ti navdewletî ya Tirk ya Tirkiya kirî vê ve demeke ku kursê wê guhuriya berev Rûsya ve çûye îhtimalê tê jî Amerîka û Yeketiya Ewropa û bi taybet hindek dewletê Xudan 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 hêz di nav NATO de piştgiriya Yunanistanê bikin jî ku heta radeyekê jî cure provokasyonê li hemberî Tirkiye nîşan bide ku Tirkiye her çi nebît paşekişeş wê kursa xwe biket ya peywendiyê navdewletî digel digel Rûsya de. Çunke em dibînîn ev e demeke bi taybet şerê di navbera Rûsya û Ukraynayê de Tirkiye şiyaye mifay ji vê şerî de bibînît hem mifay ji Amerîka bi wergirîtin hem jî mifay ji Rûsya werbigirîtin. Ev ca di vê qeyranê de di vê mijarê de îhtimalê te jî ev cure kursa bi wê cezîrta îhtimalê te bi biçûna min heta radeyekê di berjewendiya dirêjxayen ha di berjewendiya dirêjxayen ya Yunanistanê bîtin. Belê doktor dema me zêde nema ez ê vexim pirsekê tenê we bikim. Tirkiye Yunanistan dijî kirîna 40 balafirên şer yên F-16 ji aliyê Tirkiye ve ji Emrîkayê û her wisa ji nûjenkirina hinek balafirên din e jî dibêje eger evana bikevine destê Tirkiye seratiriya hêzê ji dest me derdikeve. Ev aloziyana hinekî girêdayî bi wan jî mirov dikare bêje girêdayî heve yan na? Bi boçûna min bêguman ev hemî ev pirsê dema em behsê qeyranekî kin di zanistên di zanistê peywendiyê navdewletî de dema ev qeyrane ev krîze nehête çareserkirin îhtimalê tê berev konflikt ve biçîtin berek lêkdanê ve biçin û ev lêkdane jî mecalê çareseriya wê ye hey bes eger di wê re de jî çareser nebû berev peqînekê ve diçîtin niha ev krîza di navbera Yunan û Tirkiya de Ew babetê kirîna F-16 F-16 yan jî F-32 35 bigire yan jî dehan cûrê diyê teknolojiya çekê çekê pêşkeftî di navbera Tirkiye û Emrîka de di navbera Tirkiye û endamê NATO de ku her du jî bi xwe endamê NATO ne bêguman ev hemî pêk ve girêdayî ne. Yani em neşên pêk ve lêk cuda bikin helsang ihtimalê tê helsangadinê cuda bû bikin jî bes di heman dem de jî Ev hemî pêk ve girêdayî ne û îhtimalê te jî bi boçûna min ev cûre krîze eger berdewam bibe jî yanî îhtimalê te ew min gotê jî bi taybet bi mijara hilbijartinan de ku li Tirkiye dê te em eger dibînît kurs di zerera desalatdariyê de bît îhtimalê te cûre provokasyoneke emelî ya emelî ya kirdarî bihête kirin jî belam ya denkî bijî ku bişêt belkî bişêtin wan encama bigirit û bitir di berjewendiya xwe de bi dumayî bimîne. Gelek spas dikim doktor bo beşdarbûna we. Spas bo birêz doktor Hawar Nêrbeyî mamostayê zanîngehê li Dihokê gel me bûyî. Spas.